Werne Doç. Merhaba hevalên hêja. Bi dersekî nû dîsa li pêşberî wî me dersa me yê îro derheqê hewayê de ye. Allgemeines Wetter bi gelemperî rewşa hewayê. Werin em peyvên hewayê hîn bibin. Dema ku we peyva hîn kir bi artîkelê wan hûn hîn kin ê daha çêtir be. Das Wetter. Das Wetter çi ye? Hewa ye. Der Himmel. Der Himmel ezman e. Die Sonne. Die Sonne. Artîkela wî die ye. Ew jî roj e, ew jî tav e. Zonîş gava ku hewa bi tav be em ê bêjin es ist zonîş yanê hewa bi tav e. Die Wolke, Wolke ewr e. Gava ku em bêjin hewa bi ewr e. Em bêjin bewölkt yanê bi ewr. Es ist bewölkt. Wolkîş hin daha zêdetir bi ewr. Bewölkt bi gelemperî bi ewr e. Wolkîş dîsa bi ewr e. Lê bi gelemperî na. Der nêbil, der nêbil mij e. Nevlîş dibe çi? Dibe bi mij. Em ê bêjin es ist neblîş yanê ew mij e. Yani rewşa hewayê em ê vebêjin li virê de. Yani es dibe çi? Das Wetter. Es ist neblîş yanê ew bi mij e. Kila yanî rewşa wayê paqij e, xweş e. Kila, es ist kila, em dikarin bêjin es ist kila. Der Regen, Regen baran e hevalno. Û em bêjin çi gava ku baran barî es regnet. Li vir lêker regnet e. Baran barî es regnet. Regnerisch Yanê bi baran. Hewa bi baran e. Yanê em dikarin bêjin es ist regnerisch. Yanê hewa bi baran e. Es regnet baran dibare. Es ist regnerisch. Hewa bi baran e. Der Wind, Wind ba ye. Gava ku em bêjin hewa bi ba ye, es ist windig. Yanê Ba ye. Es ist windig. Der Sturm, Sturm bahoz e. Hûn stürmisch jî bi bahoz e. Gava ku bahoz hebe em ê bêjin es ist stürmisch yanî hewa bi bahoz e. Das Gewitter hem bahoz heye hem jî ezman dike gurmegurm. Ew çax em bêjin çi? Das Gewitter. Derdorne tenê gava ku gurmegurm çêbe em bêjin hewa dike gurmegurm gava ku brûsk lê dixin hewa dike gurmegurm em bêjin derdona. Es donnert yani hewa gurmegurm e. Gurmegurma hewayê ye. Der Blitz, Blitz brûsk e û hewa bi brûsk e ya jî li vir em dikarin bêjin es blitzt. Es blitzt yanê brûsk heye, hewa bi brûsk e. Li vir lêker blitzt e. Der Hagel, Hagel zîpik e hevalino. Der şinê, şinê berf e û gava ku berf dibare em bêjin ez schneit. Yanê berf dibare ez schneit. Der Frost, der Frost, Frost qeşa ye. Gava ku cemed dibe em dibêjin der Frost. Die Hitze, Hitze germ e lê pir gava ku pir germ be em ê bêjin die Hitze. Es ist Hitze yani hewa pir germ e. Die Kälte, Kälte sar e. Hewa pir sar e. Warm, warm jî germ e lê. Bi qasê hîtsê na. Em bêjin hîtse 40 45 derece. Di warmê de em dikarin bêjin 30 35 derece. Kalt kalt sar e. Yani li vir Kälte nabe hevalno. Kühl kühl jî hênik e. Es ist kühl. Und herî dawî der Regenbogen. Regenbogen jî keskesor e hevalno. Belê peyvên hevayê bi tevahî bi vî hewayî ye. Hem peyvên din jî muheqiq hene ku me nenivîsandiye. Heke we vî dersê eciband ji kerema xwe re min biecibînin, bişopînin û di şîrove jî bikin. Ez ê kêfxweş bim. Bi dersê bi xêr û xweşî re bi xatirê we.